Însanê ku bêje bê ez bêalî me, gotineke sosyologa heye felc e. Rewşenbîriya Kurd, nivîskariya Kurd nikarê xwe felc bike. Pêwîst e ku pêşengiya gelê xwe bike, berdevkiya gelê xwe bike. Îkram em te dewam bikin. Tu jî heme heme di sal 2000 de tu bû endam. Newsa ji wê demê hetanî îro yanî îro te wê demê em wê kongre wê demê û îro tu bidî ber hev mezinbûnek pir mezin çêbî. Baş e. Ev ya çi bû? Pêşketinên warê siyasî de bû. Erîşên dijmin daha zêde dibûn di vî warî de diaspora hejmara nivîskara jî zêde dibû. Birêz Kemal Sido jî behs kir, her roj divê însan tên vê derê tevî vê navendê dibin. Tu hinek behsa vê yekê bikî, bandor çi bû ku ev qas însan hatin di vê derê civiyan û di penê de hêviyê te çi bin? Yanî te di wê demê de çi dît, îro çi hêvî li pêşiya te hene? Bêguman ez pêşî serkeftinê dixwazim ji hemû beşdar re û serkeftina kongreyê. Tiştekî pîroz e te behsa salên 2000 heta niha kir. Wê çaxê te em bêjin tenê televîzyoneke Kurda hebû, Med TV hebû. Kurd ber bi Kurdan ev bêjin kongrê de ew niqaş dikir. Gelo em ê zimanê me wê têk here, wê çi be, wê pêşketin çêbin, çênabin, em çawa bikin zimanê me têk neçe. Lê îro em lê dinêrin Nêzî 70-80 televîzyonê me heye ku em piraniya van navê wan nizanin. Gelekî pêşketin di warê pêşketinê de. Nivîskarên ku wê çaxê em bêjin dest bi nivîsê kiribûn îro romana dinivîsin. Îro hemû beşên Kurdistanê niha dîmenê Zara Muhemedî em bêjin di kongreyê de ku li dîwara di lîwarê kongreyê de bû bi ekranê bû ew bi xwe helbestek bû. Zara Muhemedî li sine mamostetiya zimanê kurdî dike ku îro nivîskarên kurd li derveyê welat li hemû beşên Kurdistanê kom bûne wekî Rêzgirtinekê jî re wekî helwestekî ye. Tu nikarî zimanê me qedexe bikî, tu nikarî wê îradeya me bişkênî. Ew bi xwe derketina îradeyekê nîşan dide, bihêzbûna îradî nîşan dide. Ferqa salê 2000 û niha ew e. Li vir de nivîskarê Kurd hinekî ez bawer im pêwîst e li xwe vegerin, li xwe bifikirin. Dema kesek nivîsekê dinivîse, helbestekê dinivîse, an romanekê dinivîse, an çîrokekê dinivîse, gelo bê helwest dinivîse? Hema dibêje ez binivîsim çi derket? An jî armancik heye. Dixwaze xizmeta ziman bike, dixwaze xizmeta zargotinê bike, dixwaze tiştekî fikreke siyasî biparêze, dixwaze bixwazî nexwazî ser bingehekî radiçîne. Ew nivîskar dema rabe bê di pena Kurd de û bêje ez bêalî me, vê çeqê bi xwe dikeve nakokiyê. Pen nivîskar ew nivîskar ferqa bêalîbûn û bêhelwestbûnê nizane wê çaxê. Bêalîbûn tiştek din e, bêhelwestbûn. Ti nivîskarekî cîhanê nikare bêje ez bêalî me. Tu bixwazî nexwazî tu herî kêm tu alîgirê rastiyê yî. Pêwîst e tu alîkî bigirî. Dema tu bê alî bî wê çeqê tu fikrê diparêzî tu ne tiştekî tu naparêzî. Ji ber wê yekê bi giştî yek bi yekê nivîskara jî dema mirov binirxîne di penê de pen niha yekemîn ez ne şaş bim yekemîn saziya kurdî ya fermî ku dewlet nas dikin pena kurd e. Ji ber ku gelek saziyên din di bin navê rêxistinan de reşkirina mora li wan dixin, navên din li wan dikin, naxwazin resmî qebûl kin. Niha li Almanyayê pena kurd bi awayekî resmî sazîke resmî ye û ew serkeftinek e ji bo nivîskarên kurd ku statuyeke wan a bi dest xistî tune. Kedek mezin jî hat dayîn. Bêguman bedrê bi giran jî hatine dayîn. Niha Serokê hemû nivîskarên cîhanê Pena Navneteweyî jî Birêz Burhan Sûrmez bi xwe Kurd e. Ew jî ji bo Kurda cihê şanazî ye ku nivîskarên Kurd gihiştine wê astê dikarin di asta cîhanî de Kurda temsîl bikin, nûnertiyê bikin û Pena Kurd jî bi wî awayî dikare nûnertiyê bike. Niha hin kes dibêjin nivîskar nikarin ser nivîsên siyasî, mijarên siyasî binivîsin an jî ser şoreşê binivîsin. Divê ji bîr nekin nivîs bi xwe şoreş e. Peydabûna nivîsê bi xwe şoreşek e. Dema nivîskar nivîsê dinivîse wê çaxê bixwazî nexwazî helbestek heye tişkê şoreşiyê dinivîse û bi vî awayî em bêjin çima Kurda Firdewsiyek tune be? Çima mesela Kurd dema îro behsa Ehmedê Xanî dikin bi şanazî. Ma Ehmedê Xanî ji ku hatibû? Ji vê civakê re bû. Helwestek hebû ji ber vê îro Kurd bi şanazî behs dikin. Çima nivîskarên îro ku li wê penê beşdar bûne li wê kongerê ji bo çi îro bi Firdewsiyek dernekeve? Ji bo çi Ehmedekî Xanî dernekeve, Feqiyek Teyran dernekeve? Bi wê yekê eger her kes xwe re misyonekê xwe bê xwedî misyon bibîne, helwesta xwe bizane, Berpirsiyariya xwe li hemberî civakê pêk bîne, li hemberî gelê Kurd. Îro ku keç û kuxirtê Kurd li serê çiya eger li ber xwe didin di bin bombê kîmyewî de, eger nivîskarekî Kurd çawa xwe bigire nebîne, wê çaxê nivîsa wî bê mehne ye, nenivîse çêtir e. Ji ber ku ev kes. Ji bo wî zimanî, ji bo wê çandê, ji bo wê yekê canê xwe dide. Kes nabêje tu ji re bihere çiya wisa bike. Lê tu ji qet nebe bi qelema xwe tu ji beşek ji wê civakê biparêze, ziman biparêze, wê helwestê biparêze, wê berxwedanê derxe ber çawan, nîşanê raya giştî ya cîhanê bide. Ez bawer im beşdar pir in, ez zêde dema we negirim. Gelek spas. Spas. Ez wisa ye ji Rojhilatê Kurdistan û ji bajarê Kirmaşanê me bi xwe Kelhur im û Em jî dibe xwediya pinek bin ku bikaribin li ser Kurdistanê bixebitin bi her şêweyek yanî çi li biwarê ziman û wîje û siyaset jî. Bi rastî dem deme ku em li ser hin diaxivin tiştên cuda cuda heye. Mînak em bi rêya pina Kurd dikarin li ser zimanê Kurdî bixebitin. Mînak hemî Kurd dizane ku em xwediyê çend zarawe bi şêwazên cuda cuda ne û hemî Kurd dizane ku li welatên dagîrker çi siyasetên li ser zarawên zimanê Kurdî berêve diçe. Ew erka pina Kurd e ku li ser zarawên cuda cuda bixebite, zarawên cuda bide naskirin û balê hemî Kurd bikişîne serê ew tişt ku em dibe bibin be xwediyê hemî zarawe yanî hemî zaraweyên Kurdî. Em nabe bihêlin Zaraweyek bikeve perawêz nizanim perawêz çi çi dibe bi kirmancî. Yanê dema ku em dibînin mînak li Rojhilatê Kurdistanê de em dibînin ku zaraweyek wekî lekî ku bi yenê bi midûyên cuda cuda nikariye pêş bikeve. Anha Li Îranê de rejîm karek wisa dike ku dibêje tu tu ne Kurdî tu wekî lek zimanekî cudayî dema ku ew dibêje tu zimanekî cudayî ew li Kurd dûr dikeve yanî ew wekî zimanekî din qeyd dike û nas dike em dibe ew tişt jê bibin. Yanî dema ku pina Kurd dixebite, dema ku semînar çêdike, dem yanî her tiştek antolojî em çêdikin, dibe ku beşek ji bo zaraweyekên wisa jî li ber çav bigirin em. Niha behsa têkoşîna nivîskara xebata penî di destê pena Kurd de, destê nivîskarê Kurd de behane û hêncetê wisa hene, ewqas bihêz hene Ku bikira dinyayê pê bihejîne. Em bêjin Zara Mihemedî çi kiriye, sûcê wê çi ye? Tenê gotiye ez ê dersa kurdî bidime zarokan. Li gor qanûna Îranê, li gorî xala panzdehan hemû qewmên Îranê de dikarin bi zimanê xwe yê resmî perwerda xwe bibînin. Lê Îran naxe pratîkê. Zara bi hêza xwe xistiye pratîkê. Nivîskarê kurd dikarin li qada cîhanê li ser vê yekê qîmetê rakin. Li bakurê Kurdistanê tenê bi kurdî dije te li fîtikê xistiye, fîtik. Te bi kurdî lê xistiye lê dem bi kêra nav parkê ciwanên kurd kuştin. Pena kurd dikare wê yekê ye. Hem di qada navnetewî de behane û hincetê wê pir hene. Hem jî ji bo hevgirtin û tifaqa kurda dikare gelek tişta bike. Em bêjin eger îro li başûrê Kurdistanê pena kurd, nivîskarên kurd dema li vir li hev dicivin xwedî helwest bin dikarin partiyê kurd nêzîk bikin. Em bêjin bo nimûne stêrk TV niha televîzyona em tê de diaxivin. Ronahî TV, Çira TV. Ji bo çi li Hewlêrê qedexe bin? Ji bo çi ajansa Anadolu Ajansê AA, TRT nizam çi li Hewlêrê weşanê bikin lê televîzyonê Kurdî li Hewlêrê qedexe bin. Eger nivîskarê Kurd vê yekê helwestekê nîşan nedin, nebêjin ji bo çi ew televîzyonê Kurda li Hewlêrê qedexe ne, wê îro nehêlin Ethem Barzanî here Hewlêrê. Îro di ajansa de bû, Ethem Barzanî ji Îranê vedigere here Başûrê Kurdistanê, Kurmamê Mesûd Barzanî yê heq e. Ji bo çi birêz Ethem Barzanî, Şêx Ethem ji bo çi nikaribe bikeve Başûrê Kurdistanê? Ka digotin Kurdistana azad? Ji ber yekê eger helwesteke nivîskarê Kurd hebe, dikarin zorê li partiya bikin ku nehêlin şaşiyê bi wî rengî jî bikin, tifaqa Kurda çêbikin, nêzîkbûnekê çêbikin. Ji ber wê yekê jî di her warî de ez bawer im hêncetê baş destê nivîskaran de hene ku bikaribin pê siyasetê bikin û xebatek bimeşînin. Spas.